Evroke cejna êzîdiyana û salane li heyva 12 êzîdî roja digirin piştî sê rojên rojî girtinê roja çarê dikene cejin. Sere danayek du dikin û giyanê lêbirdinê jî dixwazin. îroka cejna rojê Sultanêziya êziya ye. Lewma evê cejnê ez li hemû êziya pîrozî dikim. Li gelê Kurdistanê hemû pîrozî dikim. İnşallah ev cejna her sal bi ser me de bête bi xêr û xweşî li gel Kurdistaneke azad. Em cejnên xwe arasteyî hemû Kurdistaniyan hemû pêkhate û tex û çîna dikin Kurdistanê ku cejna pîroz dikin û hêviya me ji Xwedayê mezin e ku bite hêvênek ji bo tifaq û tevahiyê bi tir mûkumkirina baweriyê bi tir pêkvejiyanê we dîsan jî bi rêka evê cejnê me hêviya selametiyê ji bo tevahiyê cîhanê dixwazin înşallah salên bêt gelek xweştir bit baştir bit û bi ser evê petaya koronayê de ser bikevin. Êzîdiyan gelek cejn û bîrewerên ayînî hene her cejnekê taybetmendiya xwe û olî heye. Vê cejnê jî taybetmendiya wê rojî girtin e. والبعيد الحمو هبالو برادراش بيروت كام والملت كرش حمي بيروت كام الحمو يجاش بيروت كام دار روجيات كفتت مها دواز دادا عيدت كفتت إينيا دا هر سر روجيت مايد بري بيقابي ايكو دوسي ابروجينا روجا بتجاجن كفتت إينيا دا مها دواز دا Di nav ayînê êzindiyan da geleka giring ev rojê bû Xwedayê mezin bihête girtin. Lê ji ber belavbûna vayrûsê korona hiç merasîmekê ayînî di nav Parêzgeha Lajdan hatiye geran. Bi tinê xizm û kesûkar seredana hevdû dikin. Metin Mihemed, Gelî Kurdistan, Duhok.